وزیر دروی بریتانیە فیلیپ ئامۆند و فەرەنسی لۆرەن فابیۆس تەکەسکردن گۆوەڵاتên wan توکەدێ بۆ پێکانîna operasyona ve guhestineke siyasî li Sûriyê bê Esed venaşêrê. Di hundirê serrastkirina siyaseta got hemû aliyên Sûrî li ser li hev bikin û rêvekê ji bo damezrandina hikûmeteke yekîtî niştimanî li Sûriyê. Ev yek derfetê didê milletê Sûriyê got hêviya bi pêşerojeke nû bike û rê bidê me got em hûkarên hebûna Daişê ji kokê ve çareser bikin. Her du wezîran di gotareke hevbeş de îro tekeskirin Esed bixwe ew e yê got piştgiriya neheqiyê tevil heviyê û tundrewiyê dike û Ferensa û Brîtanya bi niyetin got rûbirû dijî van her sê tiştan rawestin. Her du wezîran bigumanin li ser rastiya erêkirina Esedê derbarê rawestandina bombebaраnkirina sivîlan li deverên Helebê di şeş heftiyan de li gora pêşniyara şanderê Netewên Yekbûyî Stephen de Mistura. Ji ber kiryarên Esediyên borî nahêlin mirov ji tiştê got bêjê bawer bike. Ji ber şerekî berberî dijî milletê Sûrî meşand û lîsteyek bi tawanên cengê û tawanên dijî mirovahiyê di siyaseteke rêbazkirî de Esed pêk anî. Her du wezîran diyar kirin got Esed ji berî salekê qelstir bûye û hîn jî qels dibe. Hejmara artêşa wî yê bi reva serbazên wî di kêmbûnê de ye. Her wiha mecbûr bûye nandozên ji derve dûr ta Asya di artêşa xwe de biçek bike. Niha ew bûye lîstkokek di destê aliyên ji derve jêre alîkarin. Mîna milîşyatên Hizbullah got hêza li paş rejîma wê di desthilatê de ne. Berdevkê fermiyê bi navê Koalisyona Niştimaniya Sûriyê Selîm el-Mislet îro tekeskir. Çûyîna Esedê mercek serekeye ji bo derbasbûna her çareyek siyasî. Her wiha got jî ev merc berî got xwesteka sereke ji koalisyonê re bê ew xwesteka sereke ji milletê Sûriyê re bû û wê bimîne. Got her tiştê buha û hêja di ber de daye. Ji aliyê xwe ve berpirsê istixbaratên niştimaniyên Emerîkî James Clapper got Beşar el-Esed 10 ji sedî ji xelkên Sûriyê kontrol dike û Îran tometbar kir got ew berdewam e di berfirehkirina desthilata xwe di rêya Feyleq el-Quds re li Iraqê û Hizbullah el-Lubnanî li Sûriyê.